Prensîpê heştê baweriya diraw. Demê rêbirîbûna mamostayê dirawî divêt em ê girtî bîn di baweriya wan ya diraw û ne rewa. Demê Pawlosê hinartî bo Tîmoteosê dinivîsiye ev e babetê zoriyê xweş bû çimku reftar wî digel vê arîşê ji baweriya diraw. Dibêjî te Tîmoteosî ji ber vê çendê ez navê Namê bo te dinivîsim zor giring e. Îşlayê palderên Pawlosê hinartî û palderê wî hêvî û umêdê Pawlosî bûn. Li beşê sê û ayetên 14 û 15 dibêjît, Ez hêvîdar im li demekê nêzîk bihême nik te, lê ez van tişta bo te dinivîsim da eger ez gîro bibim tu bizanî Kapatîviye çawa mala Xwedê de reftar bikin, ew mala civaka gazîkerên Xwedayê zindî û stîn û şikestinê yê rastiyê ne. Demê Pawlosî gotî, Min bo te nivîsiye da ku harîkariya xelkî bikey bo têgehiştinê vê çendê kurtename bo Tîmotewsî gotiye. Lê Pawlosî got, Umêdewar im nêzîktirîn dem bêye def min, te bibînim. Ev e piştevaniyeke mezin bû bo Tîmotewsî. Hizrêt hemî berhingariya ew tûjbûy Pawlosê hinartî digot. Li demê nivîsîna vê namê hîvî dixwast ku bi zîtirîn dem seredana wî bike û got, Eger ez gîribûm pêtiviye tu wan kara encam bidey. Lê min li ber e ez bêm. Boçî ev e piştevaniye bo Tîmoteosî? Boçî ev e piştevanî bû bo xelkî? Bila em ji bîr nekin ku Pawlosî sê salan xizmeta kirî li bajêrê Efesos û zor kes bawerî bi Mesîhî înayn. Ji putperestiya xwe derketin û bawerî bi Mesîhî înan, wan bîriya Pawlosî diîna di wan sê salan de Ew mirov hêşta ê di jiyanê de mabûn û zor sal serve neçûbûn da ku Pawlos ji bîr biket demê li bajêrê Efesus. Çi rîdan demê Pawlos li wêrê, Xwedê karên mezin û sersirman kirin li ser destê Pawlosî. Bila em beşê 19 ji karên hinartiyan bixwînîn. Li ayetên 11 û 12 dibêjît, Xwedê henêrêt mezin li ser destên Pawlosî encam dan, heta ku destmal û berkoşeyê gihiştine leşê Pawlosî, îtînan û danane ser nisaxan, nisaxê li nik wan nediman û giyanê pîs ji wan derdikevtin. Tu dibêjî van mirovan ew karên henêr ji bîr kirîne? Bêguman ji bîr nekirîne. Ji ber vê çendê demê Tîmotewos nivêsî ku ew dê zivirît, ev mirovet dê axivin û Tîmotewos piştevaniyê bi zivirîna wî kir. Demê li vêrê ez sax bûm, giyanên pîs ji min derê xistin. Ji ber vê çendê zivirîna wî piştevaniyeka giring e bo Tîmotewosî. Ev ê çendê dibînin li beşê çar ayetên êk û du, ev ê peywendiyê kartêkirineka xirab, lewma Di nameyê de dibêjte Tîmoteosê, giyan bi eşkerayî dibêjît ku demê dîmahiyê de hindek ji baweriyê paşkes dibin û dê bi dîv giyanê dixapînok û fêrkirinên cineyan kevin. Bi rêka du riyatiya direwîna ewê di wijdana wan hatiye daxkirin. Bajêrê Efesos bingehê pitperêsiyê ye ya pir e ji mirovêt sêrbend. Hîn dizanin çi rîdan piştî mizgîniya Încîlê li Efesî belav bû, bila bizivirîne beşê 19 ji karên hinartiyan careka dî. Li ayetên 18 û 20 dibêjît, Jimarek ji ewên cadûgerî kirî pirtûkêt xwe kom kirîn û li ber çavên xelkî hemiyê sotin. Bihayê wan pirtûkan hejmart diyar bû ku 50,000 parçeyên zîvî ne. Ev çende Wilselmî kartêkirineke giyanê pîs li Efesos çenda karîger bû. Çawa xelkî ev peristine bi cih hêlan û hatine guhartin demê guh li peyvê bûn. Ev çende ya harîkar bû ku têbigehîn demê Pawlos bo xelkê Efesos nivîsî bila bibînîn dawiya namê çi got. Dişnama Pawlosî bo xelkê Efesos li besê şeş ayeta 10 û 13 xînîn. Li dîmahiyê Xudanê bi hêza wî ya mezin xwe bi hêz bêxin. Xwe bi hemî çekên Xwedê çekdar bikin, da hîn bişên li beramber pîlanêt Îblîsî xwe ragirin. Çimku cenga me ne dijî mirovan e, lê dijî serweran e, Dijî desthilatdaran e, dijî hukimdariyê tariyê ne ku di vî serdemî de hukmî li cîhanê dikin, dijî leşkerên ruhaniyê xirabiyê ye li cihên esmanî. Ji ber vê çendê hemî çekê di Xwedê hilgirin da bişên li roja xirab berhingariyê bikin û piştê hîn hemî tiştan temam dikin xwe ragirin. Demê Pawlos ev name nivîsîbû xelkê Efesos yê bendkirî bû. Li bendîxanê berî name bo Tîmoteosî binivîsî. Ew ê li Efesosê bi cih hêlay van bawerdara li bin kartêkirina Îblîsî bûn û ev kartêkirine ya berbelav bû li hemî bajêrî. Sêrbazî û cadûgerî şêwazê jiyana xelkê Efesus bû. Ev çende harîkarî bû me ku têbigehîn bo çî li vî demî bo Tîmotewsî dinivêsî. Du astê fêrbûna direw ewş ji Îblîsî û hêşta ya karîger bû li ser kenîsa Efesus. Guhdariyê bikin ka Pawlusî çi gotiye Tîmoseus êk beşê çar ayeta heşt heta pênc. Ew hevjîniyê qedexe dikin û fermana xwe dîr êxistinê ji hindek xwarinan didin. Evet nav fêrbûnê çew da bûn. Fermana xwe dîr êxistinê ji hindek xwarinan didin ku Xwedê yê afirandî. Da bi supasîkirin ve ji layê bawerdaran û rastînyasan ve bihête xwarin. Ramaneka dî Pawlos bi reşkawî dibêjît, Ey Tîmotewis, babetê hevjînê û xweşewîstiyê ji keremên Xwedê ne û demê hevjînî û xweştiviyê li dîf mebesta Xwedê bît, ev e karekê baş e û rast û dirist e. We her wisa got, Xarin ji keremêt Xwedê ne û dîr ketin ji xarinê yan ji hevjîniyê û xweştiviya te nakete mirovekê ruhî. Ev e fêrbûneke ne ya rast e, çewt e. Ev fêrbûne ji kî ve hatiye? Pawlos pê de diçît û dibêjît, Xwedê afirandiye û bi sopazî ve bihête wergirtin, ti tişt nehête redkirin ger bi sopasîkirin ve bihête wergirtin, ji ber ku peyva Xwedê û nivêj wî tiştî pîroz dikin. Bêguman hemî afirandeyên Xwedê baş in. Ji wan hevjînî û xwarin û xweştivî û eve çend pisyareka giring e di ara de ye guhdariya vê pisyarê ken bo cêbecêkirinê. Pawlos sebaret dabûnerîteka berbelav li Efesus digot, çawa peyvên wî yên beramber rabû derbarey vê fêrbûna çewt û peyva wî ya peyam gehêner bû bo çerxên dahatî jî. Bêguman Pawlos basî hindê kiriye, Eger êk bimînî te salt û got ez hîvê xaz im wekî min bin, lê eger ev çende wekû rêsa bête danan, ev e heza Xwedê ye. Dişkênît ev e fêrbûne ji kî ve hatiye? Ev e ji Îblîsê xwe hatiye. Ev e fêrkirineka şerxwaz e. Serkêş e bo Her gunehekê dijî heza Xwedê. Eger reftarê li gel vê arîşê bikeyne li bajêrê Efesus, bîreweriya hele nekeyne demê berhingariya mamosteyê direwîn divêt em destnîşan na babetî girêdayînê bîroweriya nerast û rewa destnîşan bikeyn. Û min hewl da ez van prensîpa destnîşan bikem ji gotina Pawlosî û werbigirim derbarey evên heza Xwedê bi xwe ve negirît eve ji xirabkarî ye û ne ji Xwedê ye û pitperêsî ye rakêşana hemî gunehan e. Ji ber vê çendê divêt em hizra armancê di giyanî bikeyn. Ev armance me li nama Pawlosî dît ê di prensîpêt wê de. Li beşê sê demê me basî serkêşiya giyanî li kenîsê de kirî.